Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ala alihi ve men tebi'ahu ve men wala. Gelek xêr hatin vedere. Xwe ser me af bikin em gelekî dûr ketin. Wextê me gelekî tune bû. İnşallah Teala em berdewamî bikin li ser eslî seya ew jî lazim yek Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nas bike û zanibe. Beriya ana me digot lazim yek Allah subhanahu wa teala nas bike û dînî Allah. Û noka İnşallah Teala em dest pê kin ser meselî merifetu nebiyyikum Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yek pêxemberî xwe baş zanibe. Pêş inşallah ve derse xelas kin inşallah em dikare pirsa em qebûl bikin em bersiva bidin. Berê her tiştî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yek lazim dilê xwe de îtîqad bike, bawer bike hew xatemî pêxembera sallallahu aleyhi ve sellem çim pêxember piştî wî tune ne. Belê Îsa dadikeve bes xatemil enbiya pêxembera sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed. Muhammed kurê Abdullah, Abdullah kurê Abdulmuttalib e, Muttalib kurê Haşim e. Û Haşim ji Qureyş e û Qureyş ji Ereb e. Û Ereb ji zuriyetî ke ji zuriyetî İsmaîl aleyhisselam. Umrî wî 63 sal bû. Piştî 63 sal mir. Taban ev 63 sala gelek tişt hayatê wî de çêbû. Gelek xelk arîşê wî kir, sebir kir. Li ser xelkê, li ser ezayê wan sebir kir, ziman dirêjbûnê wan sebir kir. Dawayê Allah kir, tewhîdê Allah, banê xelkê dikir tewhîdê Allah. Dûrî şirkek her heya kela serçava zana. Dest pê kir bi iqra, iqra bismi rabbike lezî xelaq. Dest pê kir bi iqra ser wî daket û gavanî dest pê kirî dawa bike ya eyyuhel muddessir qum feenzir. Ve dere Allah subhanahu teala gotî kî rabe banê xelkê bike dawayê dawayê tewhîd û bêje xelkê bire dûrî şirk herin. Ev bi rastî ev İslam yanî. İslam aslan ser tewhîd çêbûye. Eger ne tewhîd e çi îstîfade tune bi rastî. Îbadetê xelkê bikin. Yani subhanallah azim çiqas xelk hene em îro dibînin te dibînî inu gelkî yanî gelek li emalê xwe miqate ye haj li emalê xwe heye bes te dibînî ketê nêv şirke melewanî dike yanî xwe disebihîne avcanî dike. Yani Allah subhanahu teala şirk qebûl nake. Zanî çawa? İslam şîrîn e, xweş e heger tu fam bikî. Heger tu rast zanibî. Heger bi rastî hemî tiştî fam bikî. Ne ayetekê bixwînî û ew ayeta se çar ayeta atî girêdayî ye. Na lazim ji elif heta ye em fam bikin çi ye İslam û çi ye manetê İslam û çi ye tewhîd û zanî çi ye şirk yanî İslam gelkî îsan e wellahî gelkî sehl e. İslam sehl e. Bes xelke li ser xwe çetin kir ey zehmettir kir. Gava fam nekirinî. Hene xelke ayet eks fam kirin bûne ji xewaric. Hene xelke ayet dîsa eks fam kirin bûne ji murci'e. Yani murci'e ew kesî kiyût in yani olî İslam da. Em nabêjin herin serê xelkê rakin. İslam nas serê xelkê rake bi rastî. İslam hat ji bûna insan bi rastî qaîdek hebe, bangahî cewî hebe, bangahî yani qewaid. Fegavê cem te îro qaîde hene li vê heyatê tu ser we qaîde dimeşî zanî çawa? Wekî heyatê te qaîde hene tamam İslam jî qaîdekê heyatê te re çê dike. Ji bûna wila İslam hatiye. Qaîde şer da, qaîde ciyan da, qaîde zewac da, hemî qaîde ne bi rastî ez dibêjim. Fe ji bûna wila lazim yek va qaîde baş fam bike ji bo çi ji bo nekeve ew xetî sor. Heger insan fam neke dikeve xetî sor. فالله سبحانه وتعالى قلت قم فأنذر والنذر يعني هاج القهبن أي دوري شرك هر ياك باني توحيد بكم شركة هي مقابل توحيد هي توحيد مقابل شركة هي نور هي روناي هي بشي روناي تشيا ظلماتها يعني طريق الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. يعني الله سبحانه وتعالى بيشتي باورمن دايما دار دقرة وان جج طاري درت خينا دكا نور. والظلمات جمع ظلم جمع ظلام ظلمات جمع ظلام عفوا. Û tarî gelek e û nûr yek e. Wellezîne keferû ewliyâuhum et-tâgût yanî şeytan piştî wan digire, tâgût yanî şeytan. Yuxricûnehum ve dere wan derdixînin mînen nûrî île'z-zulûmet. Ev e. Fe tu ji nûrekê derdikevî dikevî zulûmat, tariya. Tu tariya derdikevî dikevî nûr. Heger nêzîkî Allah bî. Fe veya. Fe Allah subhanahu wa ta'ala gotî ki Qum fe enzir ve rabbeke fekebbir ey yanî azametê tewhîd bike ve thiyabeke tahir e'malê xwe dûrî şirk bike ve rucze fehcur ruciz yanî sanem, sanem parestin yanî yek dûrî sanem here beraet ji sanema taban senem ne bes kevir hene îro tu dibînî xelk in xelk xelk normal e wekî min te dixe vedixe tu dibînî bûye sanem e ji xelkê re yanî hene xelk îbadetî wan dikin subhanallah elazîm yanî Xwedê ji te re got îbadetî kesekê bike lo got îbadetî wî tene bike fe sanem hene dixwin û vedixin wekî em dibînî va rojana sanem hene kevir in sanem hene ser mezin in xelk îbadetî wan dike. Koletî ji xelkê re ne baş e. Û herî pêwîstir beraetû minha we ehliha yanî ji wan tebriye bin. Gavan jin beraetû mine şirkê we ehlî ne yanî em herin xelkê muşrika bikujin û zim çi. Na bi rastî. Însan tebriye ji wan be çimkî ev o dîn e, ev o îbadet e. Îşî we bi ziman tune, îşî we bi netewayî tune, qewmiyet yanî netewayî. Ev tişta îşî we bi dîn heye, tewhîd heye. Atî bi dînê min atî girêdayî ye. Em însan îro nî çi be çi be însan însan e bi rastî. Gava te'da li ser min neke te'da li ser wî nakim. Eva qaîde ye cem e. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yanî 10 sala banê xelkê dikir ser tewhîd piştî çûyî Medîne. Piştî we Urice ile sema ey çûye ser ezman. Taban hey xelk difekire li ser baraq çûye li ser ezman. Na ne ser baraq. Ew çûye li Filistîn ser baraq. Ama Allah subhanahu wa teala wî ra kir bê baraq. Û li ezman pênc nivêj ser wî hate ferzatkirin. Û sê salan Mekke nivêj kir. Piştî wê hate emrandin herre barke yanî. Barkirin hicra eslî barkirin hicra ji bajareke heta bajareke. Çûye Medîne çûye Medîne wê derê 10 sala dawey tewhîd ziyad kir şerayê îslam wê derê hate ferzatkirin. Wekî nivêj e, wekî zekat e, wekî hec li wê derê temam bû. Allah subhanahu wa teala diye ya ibadiy ellezine amenu inne ardi wasi'atun fe iyyaya fe'budun. Ya insan bar bike, bar ke. Heger îro nî mesela bajareke ji bajareke tu nikarî îbadetî Allah bikî. Tu îro tu dibînî bindestî. Taban insan azad be, rihê wî lazim azad be, ne bes canî te azad be, tamam? Çiqas xelk hene canî wana azad e, fikrê wana esîr e. Yani fikrî xwe fikrî xelkê atî girêdaye. Tab eger ew xelka ket tişî ketê. Ji bo ne wila ez tim dibêjim ne kurdiyetî min ev çi ye? Munebbih çi? Wekî naka derim şixul. Teyib. Munebbih dibêje min rabe. Fe La ilahe illallah. Fejbûn wela ez dibêjim yanî ne kurdiyetî min û ne zimanî min û ne dîrokî min kesek hatî girêdayî ye û ne bi rastî dînî îslam olî îslam kesek ez girê didim. Çimkî ez zanim her alimek mumkin têkeve şaşbûneke her insanek dikeve şaşbûneke dam ne pêxember ez wî re naselîm. Fejbûn wela ez tişta kesî girê nadim besî ez azad im. Xelas Allah subhanahu wa teala min azad xuluqand ez azad im. Teyib febarkirin gavanî ez cêge de bim li şoneke de bim ez nikarim rastî îbadetî Allah bikim. Yanî canî min azad e fikrî min zindayî de ye. Ew ne lazim e. Çend xelk îro dibînî canî wan azad e bes fikir esîr e esîr e fikir. Îslam naxwaze tesîrî kesekê be, Îslam dixwaze can û fikir azad be. Tamam? Fa Allah subhanahu wa teala bana wan kir ya ibadî ellezîne amenu ew kesî bar nekirinî. İnsan bar ke heger ne azad e dînî xwe de bar bike. Û la tenqati'ul hicre heta tenqati'ut tewbe. Yanî barkirin qut nabe xelas nabe heta tewbe xelas be. Heta rojê qiyametê. Barkirin heye. Ji bo ne wila gava tu ne azadî dînî xwe de, tu ne azadî bi rastî xwe de derkeve here. Subhanallah tu dibînî li va eyaman hemî azad in tenê misliman ne azad in. Hemî azad in. Aleyküm selam ve rahmetullah. Tu dibînî hemî azad in. Illa Müslüman tene. Hemî arîşê İslam dikin. Hemî çi dixwazin dibêjin, illa Müslüman tiştek bêje. Ev reqam 11 ye, ev terorîst e, ev nizamçî ye, ev ji xewaric e. Min subhanallah lazim ew İslamê dixwazin li ser gora fikrî wana. İslam çi dibêjim ez? İslam şok, şok, asîr şoke bixwin. Eva çê nabe. Tiştek nabe, navî xwe tiştek tune giroverek çar quncî. Girover, daîre, çar quncî tiştek navî xwe tune. Mustehîl ev tişta. Hewan tiştekî dixwazin mustehîl e dînî min de. Mustehîl e îronî tiştekî ez wana bikim, îronî ez teslîm bikim, merî ne îmandar û merî îmandar yek derece ye. Ez nikarim çimkî muxalefe ye ji dînî min re ez nikarim. Dîwar vedere serê xwe dîwar axîne. Ev tişta ne bi rastî xututun hemra yanî. Yanî ew xetê sor in li cem min. Temam îro ez dikarim bibim bistî merê ne mislimanan re bes ez nikarim îronî ez wî bikim merêge îmandar yan mu'min. Çimkî aslan ew îmanê wî bi kitabê min tune. Îşî qewmiyet bi îşî dîn ol tune. Tamam ana gelek xelk tişta li hev girê didin. Yani hene mesela ezîdî dibêjin çima hûn xwarinê me naxwin û çima xwarinê Yahûdî ya Nasranî ya hûn dixwin. Çimkî hûn ne ehl kitabên cem me. Bes ne nebêjin a binên Kurd çi dibêjin e. Na ev qaîdeke şer'î ye. Ez arîşa wan nakim çi carî zimanê xwe ser ezîdî ya dirêj nakim bi rastî. Ez naxwazim kes zimanê xwe jî ser wan dirêj bike. Û nedixwazim kes xeberek ji wan re bêje. Heger tu nîqaşî wan dikî, ez hez dikim ilmî te hebe tu nîqaş bikî. Û ne xeber bêjî. Ez dijî tu îro herî cem ezîdî û tu xebera bêjî û hewşî xebera we ji me re bêjin, pêxemberê me re bêjin. Fe ez dijî vê tiştê me. Gav ilmî te hebe, her nîqaşî wan bike, bi rengê xweş û şîrîn û dan û standin. Belê, ne dijî vê tiştê me. Bes heger ilmî te tune recaen Nere û nîqaşê kesek neke çimkî tu xebera ji dînî me re wînî em vê ji te qebûl nakin. Îslam nabêje xebera ji kesek re bêje. Fegava ew yezîdiya ten dibêjin çima hûn xwarinê me naxwin? Çimkî hûn li cem me ne ehl kîtab in. Ema ev tişta îşî we ê bi îşî kurdiyetî tune ye. Ana kurd derin yanî ilmî wan tune xebera dibêjin nabe xebera ji wan re nebêjin û çênabe dînê îslam de tu xebera ji wan re bêjî zanîn çawa? Ilmî te heye her nîqaşê wan bike. Ilmî te tune nîqaş neke. Kesî ji te nexwestiye nîqaşê wan bikî heger ilmî te tune. Gelek cara dibînim xebera ji hev re dibêjin. Şûn ji her dik her dik bê ilm in. Teyib. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem mir û dînî wî ma we bimîne heta rojê qiyametê. Xelkê xwest, xelkê nexwest ew dîna maye bi rastî. Yanî çiqas xelk hene hawilan din dînê îslam meselen vemrînin yutfiûne nûrallah çiqas hawilan din şewkê îslam bişkînin hew işkestin û îslam ma. Belê. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem mir ev dînê wî ye yanî çi xeyrek nehişt ille ji me re got em bikin û ti tiştekê şer û pîs nehişt ille ji me re got em dûrî wê herin. Û xeyrî ji me re gotî tewhîdî Allah subhanehu ve teala û her tiştî Allah hez dike û li ser wê razî ye bi rastî. Çimkî îro em dibînin em îro hemî dîna wî ne hemî. Hemî dîna em wînin, em nîşanî xwe bikin û em îslam wînin, em muqarene bikin. Heta meselî meselen zerdeştî ye. Berî se sala min digot qey em eslê me zerdeşt e. Piştî însan dixwîne pêş dikeve. Dînî Allah da û piştî ilm da zanist pêş dikeve dibîne aslan Zerdeşt yanî bil asl ne kurd e çimkî ew yanî nêzîkî Azerbaycan çêbûye û hemî mutefqin ser ve tişte. Fe dibînî ev jî ne ne yanî kurd dînî wan hebûn berî Zerdeşt. Fe em ne Zerdeşt in eslê me. Nan çawa? Ew jî tiştek ser me hatî lîskandine. Û ne eslê me Ezîdî ye bi rastî. Û ne ez qebûl dikim kesek ji bêje Eslê Kurd da Ezîdî ye yan Zerdeşt e? Heger wila bi rastî belgeh wîne, ez hazir im belgeh wîne. Eslê me ne Ezîdî ye û ne Zerdeşt e. Allah subhanahu wa teala wî ji xelkî hemî xelkê re şand kehf e. Û taetê Allah subhanahu wa teala ferz e li ser her du theqeleyn cin û insan. Allah subhanahu wa teala got Qul ya eyyuhen nasu inni rasulullahi ileykum cemî'an. Li ser zimanê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Fe dere Quran ne Ereb e û kes dibêje Quran e Ereb e tene ye. Ew bi rastî yanî ha ji xwe be ser xetekê sor e. Mumkin ji Îslam derkeve çimkî Îslam ne e Ereb e. Yek ve dere dike ne ye. Nizam nexweş e. Bikin adî bikin. Teyib. Fe İslam ji her kesî re û ne e ereba te ne û ne e spîya te ne û ne e reşa ye ne wala. Delîlê we tişte zemanê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gava koletî li cem Mesîhiya hebû û xelkê reş koletî dikirin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gava koletî dikirin li cem zemanê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Bilal ban da. Bilal li ser Kabe ban da. Li we zemane. Li we zemane. Bêre adî adî bêre. Ew zextê wî bilind bû bêre. Însaneke cahil e, însan çiqas dikaribe dûrî cahil here ew kesî xeber dibêjinî. Belê û İslam xelas tamam bû yanî îro nî mesela bid'et derdikevin li cem xelke bi taybet bi zet sofî ya yanî subhanallah azîm her kes ne ser menhecî selef e tu dibînî ya bid'et heye ya şirkiyat cewî heye her kes ne ser menhecî selef dimeşe ne ser menhecî Ebû Bekir û Umer û Elî û Uthman û Hesen el Basrî ew kesana dûrî dûrî rey wan û rey Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem here rastî bid'et derdikeve. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got men ehdese fî emrina hâzâ mâ leyse fî fehuve redd ve men amile amelen leyse aleyhi emruna fehuve redd. Kî tiştekê bike ne ji tiştî me be, ne ji emrî me be, ne şerîetî me be li wî vedigere. Heger li te vedigere eva bûye bid'a wel bid'a yani cêwe ku dere cêwe agir e hajil yek ajil xwe hebe. Dînî Allah subhanahu wa teala temam bûye. Allah subhanahu wa teala got El yewme ekmeltu lekum dînekum ve etmemtu aleykum ni'metî ve radîtu lekum el-îslame dîna. Dava dînî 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 İslam kamil bû. Xelas îro çima werî tiştekê zêde bikî? Ji min re nebêje wela trombîl heye, trombîl yanî seyare. Trombîl heye, çima tu trombîlê siwar dibî heger her tişt bid'et e? Temam trombîl ji bo heyat e ne ji bo dîn e. Ne îbadet e. Dinya ye, ne dîn e, dinya ye. Tiştî dinya ye el esl yanî esl wana de el îbahe. Mişkile tune. Ne qedexe ye. Tiştî li dinya ille heger sebebek were û men'e bike. Temam we caqe temam. Û hemî kes ke bimre û kesî bimre alîkarî nikare te bike. Allah subhanahu ve teala dibêje inneke meyitun ve innehum meyitun. Xelas Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem mir. Abdulkadir Cîranî mir. Filan û filan û illan her kes kî salih bû mir amelê salih ji bo xwe dike ne ji bo te. Ez ji bo xwe dikim ne ji bo we. Dewa ye. Belê ecr sedeqa dimîne xelas ev jî yanî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ev ji wî re nî sedeqe ye û rehme ye û û û hew pêxember e aslan fe ew tişta dîna ma her nivêja em dikin sedeqa ji wî re dere bes tu dua ji wî bixwazî na wê muşrifîn wellahî nizam muşrifîn ku dere ne muşrifîn min xew kirine xeyr inşallah. فالله سبحانه وتعالى dibêje inneke meyitun ve innehum meyitun thumma innekum yewmel qiyameti inde rabbikum textasimun. Xelas em vedigirine cem Xwedê û her kes tiştek kir li wê derê muhasebe tê kirin. Na wala bilakis ez hazir im nîqaş te bikim piştî ez xelas kim em. Bibin bistînin. Veyrûnî tu dibînî xelk înkarî behs dike. Yani subhanallah lazim. Îro hew kesî înkarî behs dikin, înkarî şandinê dikin. Yani îro nene şandin. Tamam. Sebeb hebûnî te li vê dinyayê mane tu nema ebeden. Heq û batil nema. Ev jî bînî cilayê ji bo bînî xurfî min xweş be. Eger îro yanî tu sebeb we sebebe alan tu bi xêr hatî. Eger însan we sebebe meselen yanî înkar bike feceme heta felsefî yanî eno the purpose in your life, what your purpose in your life armancê te yan hebûnê te li vê dinyayê çi ye? Û pirseke bi rastî gelek kûr e heta felsefî gelek kûr e li cem wicûdî ya. Fa li cem me em îmandar û bawermend xelas Allah subhanahu wa teala ser sera qurban. Nehewcî nehewcî gula biçînî ne lazim e. Spasî be spasî be bratan. Spas. Dankeschön. Fxeristo. Pas Allah subhanahu wa teala nîşanî me dike. Ji me re nîşan dike inu em Allah subhanahu wa teala me çêkiriye em vedigerine wî. Minha xelaqnakum ve fiha nu'idukum ve minha nuxricukum taratan uxra. Ji erde ji axê em çêbûn em vegernê em ji we derê dîsa em derkevne. Em werine cem Xwedê ya. Fesa ne lazim e gelek yanî li xwe bigere û serê xwe bişîne bi rastî. Îro em gelek dibînin yanî hena mulhid we tişta înkar dikin. Subhanallah lazim heta ew tişta înkar kirine heta rojî hîro taban î ketî felsefe zane we tişte çiqas îro nî pirs hate pirskirin li felsefî ser sebebî hebûnê te. Çiqas pirs hate pirskirin, çiqas kitab hatine çêkirin, diristkirin, hatine nivîsandin ser bes sebeb hebûnê te û xaliq heye tine. Elesas derketin azad bin. Çima azad nebûyî tu gava derketî? Zin tu hîn bûyî fikra esîr. Yan tu bûyî esîra fikra xwe efûn û însan dikare bibe esîra hewayê xwe. Efereeyte men ittexeze îlahehu hewa. Fe însan gava pê hewa şiyare bi rastî ew jî dikeve bin esîra xwe. Belê. İnsanî we tiştê înkar bike taban ev qewaidî îslam e gelê cemaet. Û hew dibêjin û nûne şandin. Wallah subhane teala dibêje زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. Yani wan digot wan zeman nene şandin. Bes bi rastî heger nene şandin bela ew ruhî cinî canî wan da mene bikin Neşand. Nikar. Bila we cane li gel xwe bihêlin. Bila nî bi rastî nemirin. Tiştek ne mantiqî ye û ne eqlî ye bi rastî. Îro nî însan bêje neşandin. Heger neşandin heq û batil nema. Heger neşandin pîsbûn û başbûn nema. Ê mîzan nema. Heger em neneşandin mîzan nema piştî em bimirin. Ne maqûl e îro însaneke mucrim be, însaneke baş be, însaneke abid be, zahid be, însaneke gelek alîkariya xelkê dike. Em wî muqarene bikin bi yeke diz, yeke pîs, yeke xelkê dikuje. Sibe piştî bimirin wala dibînin dîsa vegerine li vê cîhanê. Subhanallah el-azîm. Ma hâzel buhtan. Ev çi fikir e? Fe ev heta piştî mirinê ne mantiqî ye. Ne mantiqî îro ne ev kesî pîs û ev kesî baş piştî bimire bibe yek derece. Ne mantiqî ye. Nakeve serî mero. Û ne edl e. Bes çimkî însanê mulhid cewî heta meselê edl esasî we tune. Çima? Çimkî qaîde tune. Heger naka qaîde tune ke ser çi ew tişta bisekine. Yani ev tişta ser çi ke bisekine. Qaîde tune. Easy. Sehr einfach. û Allah subhanahu wa teala hemî pêxemberî xwe şandin ji bona xelkê îbadetê wî bike bes. Tewhîdî Allah bes. Rusula mubeşirîne ve munzirîne li ella yekûne linnâsi alallâhi huccetun ba'de rusul. Huccetun ba'de rusul. Fa nezîr û beşîr, nezîr yanî haj li xwe hebin agir heye, beşîr yanî ji we re dibêjim cennet û bahişt heye. Veye ji bo wele pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dije beşîrû wela tuneffîrû yessîrû wela tuessîrû. Yanî tiştî baş bêjine xelkê ne tiştî pîs û dilê wan teng bikin. Tişta êsan bikin, sehl bikin, ne tesîr bikin. Zehmet nekin. Belê. Pêxember na bavî kesek hebû ji wa kesa. Ma kana Muhammedun eba ehadin min ricalikum welakin Rasulullahi ve xatemen nebiyyin. Ev jî dibêjin Zeyd kurê wî ye. Zeyd ne kurê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û ne mervî wî ye. Bes li cem Pêxember mezin bû ne tişt e û ne kurê wî ye û ne Pêxember eslen yanî mervî wî ye xûn da. Fa Quran dibêje Muhammed ne bavê keseke ji zilamê we bû ema pêxemberê Xuda bû û xatemê pêxembera bû. Quran were dibêje. Serçava Şerîf Kurdî. Fa gava ew kesana dibêjin çawa pêxember zewiciye jinî kurê xwe ne kurê wî bû û ew jina keça metkî wî bû helal e bizewce û eslen Zeyd we nedixwast bi nes Quranî. Ê belê. Ewa tewhîdî Allah subhanahu wa teala tiştek cem me heye navê xwe taxût e. Taxût yanî şeytan. Destpêkirina wan a şeytan e. Û pênc hene pênc serî wan hene. Piştî em bêjin ser wa pênca bi serî pêwîsttir şeytan. Însan li ser rê şeytan nere, însan bi dû şeytan neçe, însan xwe neselimîne şeytan re, fikrî şerewî xerewî rast û çep, însan azad be fikrî xwe bi canê xwe azad be bi zimanê xwe azad be. Azadbûn tu gava tu bibî ebdek ji Allah re ê te çêkirî ev azad e, nebî ebdek ji ebdekê wekî xwe ev azad e. Taxût her tişt li ser sînorî xwe derbas bû. Tecawaze heddehu bi erebî dibêjin. Ser sînorî xwe derbas bû. Mebûdun ew metbûun ew muta. Yanî were îbadet kirin wekî şeytan. Tu bê wî diçî. Tu bê rey şeytan diçî. Yan hene xelk tu pê rey wan diçî wan ji xwe re dikî muşerî. Yan tu pê wan dikevî û pê Allah nakevî. Îtaetî wan dikî Îtaetî ewliya dikî, îtaetî vana dikî, îtaetî seroka dikî, pê îtaetî Allah nakî, îtaetî şeytan dikî, pê îtaetî Allah nakî. Ev jî îbadet e. Allah subhanahu wa teala got, Taban heger pê îtaetî Allah neçî pê îtaetî wan herî. Serçava serok bi xêr hatî. Zanî çawa? Fe insan nebe nebe ebdek ji ebdekê re. Nebe ebdek ji ebdekê wekî xwe, wekî te ye. Her kî be bile be zanî heta pêxember heta pêxember. Heta serok filanî heta serok filanî. Heta şêx filanî heta şêx filanî. Heta welî filanî heta welî filanî. Heta melîket heta melîket. İnsan nebe ebd ji ebde gera. Wekî te ne. Ji bo wila pirtirî xelkê bi rastî dikevin li şaşbûneke hane xelk ji İslam derdikeve tu dibînî ne ser eqîdeke rast e. Ser eqîdeke rast bû heger bi rastî şirk zanibe heger bi rast tewhîd zanibe çima têkeve li va şaşbûna? Çima? Bes dikeve li gelek şaşbûn, dikeve pêketinî xelkê û dikeve bid'eta, dikeve şirkiyat de pê selef naçe, pê menhecî selef nare ew şaşbûn e. Selef tajiye nebe ebdek ji ebdek re. Nebe ebdek ji ebdek re. Allah subhanahu wa ta'ala dibêje ve minen nasi men yettexizu min dunillahi endada yuhibbunahum ke hubbillah vellezine amenu eşeddu hubben lillah. Hene xelk ji xelke niddik ji xwe re dibin dik yanî ji Xwedê hez ji xelkê hez dikin wekî ji Allah hez dikin. Ew çê nabe. Wellezîne amenu eşeddu hubben lillah. Ew kesî îmandar ji Allah pirtir hez dikin. Ew kesan e. Fensan çi nabe keseke ji xelkê hez bike wekî Allah hez dike. İtaatî kamil ji Allah subhanahu ve teala re. Pêketinî kamil ji Allah subhanahu ve teala. Pêxemberî Allah piştî Allah te ne gel Allah. Subhanallah azim tiştek heye navê xwe şirk ta'a ya maalesef li va rojana şirk ta'a gelkî bela bûye maalesef. Ez pencere bigirim deng heye. Bismillah. Teyib. Ona başlarım. Bila sarûxî xivêxîne ji vê derê heta siba. Belê fa tiştek heye nav xwe yanî şirk û ta'a şirk û ta'a eva teşrî de gava tu pê xelkê herî û pê Allah subhane we teala nerî. Em îro dibînin qanûnê xelkê hemî faşil bi rastî yanî îro min pênc şeşek de deng didin piştî ew denge didin heşt neh ten dengekê didin ew heşt neh serkeftin dibin û xelas qediye distînin. Ikrah dînî me de tune. Ikrah dînî me de tune. Binêre meselî ikrah meseleke gelekî muhim e. Ikrah tune. Ne îman de ikrah heye û ne îslam de kufir de yanî yek bibe kafir yan bibe îslam misliman ikrah tune. Wekî ana meselen heger tu mecbûrî gotineke kufir bêjî mecbûrî birekîze heger tu mecbûrî gotinê kufir bêjî tu dibî kafir nabî kafir. Heger tu mecbûrî bibî misliman wekî ew mulhida derewa dikin dibêjin kurd bi zorî bûnî misliman e tu derew î. Çimkî Quran dibêje La ikrahe fi'd-dîn qed tebeyyene r-ruşdu minel-gay. Femen yekfur bit-tagut ve yu'min billahi feqed istemseke bil-urvetil wusqa la infisame leha wallahu semî'un alîm. Fe Îslam dibêje û Quran dibêje ikrah tune, bi zorî tune. Ne îman de bi zorî heye û ne kufir de. Yanî tu bi zorî bî, mecbûr bî, tu bibî kafir, tu nabî kafir. Eger tu mecbûr bî, eger şor anîn kirin esîta, te re gotin xebera bêje pêxember re, eger karî kuştin e, eger te got tu nabî kafir, timkî tu mecbûr î. Heger tu mecbûrî bibî misliman tu bêjî la îlahe îllallah mecbûrî mesela mecbûrî tu ne nabî çimkî lazim eslî îman ji dil derkeve bawerî tu çawa bawerî te bi tiştekê te û eslen tu bawer nakî bawerî îman lazim muteqed be û îtîqad bawerî kamil be ji dil ne ziman ziman te gotin û dil bawer bike û laş dike eva qaîdeyê ji ehl-i sunne wel cemea fe îcbarî dîn îslam tune. Kesek nebûye îcbarî bi rastî çiqas min dixwînim min kesek nedîtiye bi zorî bûyî bûyî misliman e. Aslan merî bi zorî bibe misliman îslamê wî ne qebûl e. Ê xebara ji min re dibêje here ji dayikê xwe re xebera bêje. Deyûs. Teyib. La ikrahe fiddîn. Ev qaîdeyeke şer'î ye bi rastî li cem usûlî ye. Çênabe yanî hîrê dibêjin wela kurd bi zorî bûnî bûnî misliman e. Ku ku derê? Ku derê bi zorî bûnî misliman e? Aslan îslam bi zorî qebûl nake. Îslam bi zorî qebûl nake. Lazim ji dil be. Wekî me gotî ne kufr heger tu mecbûr î ne bi zorî tu dibî kafir û ne bi zorî tu dibî misliman. Ew mulhida çiqas bikin ewa mew serboşî ye. Xelas. Fe ev qaîde ye. Însan yanî têk serî xwe tiştek bi zorî îslam de tune. Bi rastî ez dixwînim gelek min nediye çi carî kurd miletê kurd ê delal çi carî bi zorî bûnî misliman e. Ew bi xwe aşîtiye ketin rehê îslam. Ew mulhida wila dibêjin eslan ew mulhida senedî wan li vê heyatê tune bi rastî. Çimkî eslan bawerî wan bi tiştek tune. Çawa tu sened jekî dibî bawerî bi tiştekê tune. Dam sebeb sebebî hebûnî wî hel nebûye ez tiştekê teslîm ji wan re nakim. Ebeden. Yanî şev û roj arîşê îslam dikin. Muhemmedî we wilo kiriye. Xwedayê we wilo kiriye. Çi mani'ek tune li cem mulhida ana xelkê hemî bikuje. Îslam heta qaîdî şer qaîde kiriye. Îslam tim dije te'da mekin. Merî te'dayê ser we dike herin piştî xwe bigirin. Dîfa dîfa dîfa. Her kes wilo. Her kes wilo. Însan gavan yek arî ji te dike teban em niha mesela em xudan ax in. Ya ku were axê me bi ji me bistîne bi navê erebê were ereb, bi navê kurdiyetî were, bi navê tirk were, bi navê faris were taban ez kê piştî welatê xwe bigirim û piştî xwe bigirim. Taban ez qebûl nakim kes were yek arîşe min bike, arîşe zimanê min bike, arîşe axê min bike taban na. Û ne îslam dibêje razî be ser we tiştê. Her kî be. Her kî be. Gava misliman xwînê min jî helal ke. Aslan na nebûye nema bibe Misliman. Ê xûnê Mislimanê helal bike. Fe Îslam gelek xweş e û gelek şîrîn e. Heger tu fam bikî. Mavê jina daye. Mavê jin daye. Îro nî dixwazin jin bibe wekî peya. Wela em Ebû Mehmûd naxwazin. Em jina dixwazin. Heger mêr bizewce jin, lazim jin jin be, mêr mêr be. Ne mêr bibe jin û jin bibe mêr. Ew şaş e. Heta ve dere me hemdullah Usul Selese me xelas kir. İnşallah Teala em dest pê ser kitabê Tewhîd biîznillahî Teala. Xêr û xweşî bimînin. Piştî ez vê besê bigirim ez beseke vekim inşallah Teala. Subhaneke Allahumma bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Û ji bîr mekin gelê cemaet YouTube inşallah Teala qanatê me îştîrak bikin. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.